Ji xwe têkildarî êrîşên ku li herêmê tê kirin Ehmed Xoce endamê Desteya Rêveber a PYD'ê ji Kobanê mêvanê min e. Birêz Ehmed dema te xweş be. Ji xwe me anî jî ser ekranê di nava gelek nûçeyan de ku li herêmê gelek êrîş pêk tên. Hûn van êrîşan li gorî xwe çawa dinirxînin kerem bikin. Dem baş ji bo we û ji bo temaşvanê we. Ta bi yanî ev êrişana yanî di roja îro de ne tiştekî nû ye yanî dûm hewldan ji berê de di va salên ku derbas bûye yanî ev komên çete ê ku dîrek yanî girêdayî dewleta Tirkiyê her tûm gefxwarinê wana li ser yanî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê û her wiha jî yanî dixwazin ev tecrûba a ku li derkê yanî hatiye ragihandin dixwazin yanî derbeyekê lê bixin esas yanî têk bibin. Me dît yanî berê çend rojan berê bû jî êrişê wana ê ku li ser heft taqê Kurdan di dûrî Helebê de yanî Şêx Mesûd û Eşrefî hat çêkirin gelek komkujiyê ê hane mezin jî wekê derheqê kesê sivîl wekê de pêk anîn û em dizanin yanî wa taqana belkî Tiştek bi navê yanî hêza qesrê tune bû, kesê sivîl û meclîseke wana ê yanî mehellî hebû û hêza hundirî hebû. Dê xwestin çi bikin yanî piştî wê jî ev êrişê xwe hîn yanî dewam bikin. Ev êrişê wan jî hinekî girêdayî yanî pêvajoya siyasî ya ku îro di herêmê tevahî de yanî îro guhertinên ku tên çêkirin. Her kesek jî dixwazî di va aliyan de yanî vê tiştî yanî taybet yanî vê demê îstîxlal bike. Taybet jî li hember ew tiştê ku Rêveberiya Xweser ê ku vabû bi salane ye ku hemîn pêkhatiyên ku li vê derkê bi hev re jiyan dikin ji Ereb, ji Kurd, ji Ermen, ji Siryan, ji Asûr ew dixwazin yanî vê Tecrûbeyê yanî pêk bibin ji ber yanî ew dibînin xeteriyeke yanî gor xwe yanî dibînin. A din carê tirsekî dewletê Tirkiyê ji berê de jî her tim yanî hat ser ku cem wana gerek têkçûna yanî xelkê Kurd yanî qîrkirina xelkê Kurd yanî li ser hebûna gelê Kurd li ser cografiya xwe yanî li ser wê cografiyê Dixwazin guhertinekê çêbikin, vî xelkî koçber bikin, yanî tiştekî statûya gelê Kurd gerek nê çêkirin. Ê em kanî yanî ba êrişên ku ê hîro jî yanî ku careke din me dî duh yanî rêkeftinek jî hebû di diriya yanî yanî dewletên yanî ê ê ku yanî danin û kesên ê hane dost careke din yanî ji bo ku hêza Sûriya Demokratî taybet Ji herêma Dêrhafê û Meskenê ji wê deran derî derkeve, ber gor rêkeftinekê hatibû çêkirin. Yanî 48 saet molet jê hebû. Lê hema me dîn ev komên yanî çete ê ku girêdayî yanî hikûmeta veguhêz ê Abu Muhammed Colanî hemanî derbas bû. Disan jî di derbasbûna xwe de jî dixwaze çi bike? Dixwaze îrada a gel li vê wekê Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî tevayî ne ku meseleyê wa herêman tenê ye jî Dibêjin yanî gerek Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevayî yanî em di bin serweriya xwe kin. Ji wê jî demanî ev yanî êrişê xwe pêk tîne. Carê ev êrişana ji çi sûd digire? Ji kesên yanî şaneyên ê berên razayî ê ê DAIŞî Taybet jî di herêma çi Taqayê yanî Reqayê, Dêrezorê yanî ew bermahiyê wana ew ew şereyê êhane razayî dixwaze ji wan jî sûd bigire. Niha di êrişkirinê xwe de jî yanî ev yanî murtezeqê ê ku girêdayî Muhammed Abu Colanî ê ku qaşo yanî nav li xwe dikin yanî dibêjin artêşa Sûriyê esas dixwazin yanî qêrgirina yanî vî gelê yanî çê bikin. Me dî yanî derbasbûna yanî dema ku êrişe yanî Tebqayê kirin li wir kir yanî komkujî kujî li wir jî eynen wek her carê yanî ev tiştekî yanî biyê edeta yanî cem wan e. Hişmendiya wan ev e. Komkujî li wê derkê pêk anîn. Niha ev şerê ku yanî yanî dewam dike taybet di alî yanî yanî Rojavayê yanî Tebqayê gundewarê wê bigire hetanî yanî Mensûra û Kesrata başûrî Reqayê û hetanî yanî Bahozê dare. Ew jî taybet di vê demê de yanî dixwazin yanî wek firsendekê yanî vê îstîxlal bikin li aliyê xwe hinekî ji bo demê jî yanî ku kanibî çi qasa demê qezenc bikin ji bo ku tiştên ku li vê derkê destgirtiyên ê ku va hemîn pêkhatiyên ku va. Bi salane yanî bi şêwazekî xweser, bi alekî, bi awekî demokratîk yanî her kes îro vîna xwe di vê xweseriyê de yanî dibîne. Ew dixwazin çi bikin? Dixwazin di navberî yanî va pêkhatiyan de yanî taybet yanî pêkhatî ê Kurd û Ereb yanî di nêv wan de çerxekî hanî mezin yanî çê bikin ku karibin rehet rehet yanî wek çawa jî berê yanî tehrîk di ser viya wî gelek yanî va bû bi bi yanî saleke cem ku ev hikûmeta veguhêz piştî têkçûna yanî sîstema Be'sê yanî Şamê di 18 yanî di heştê mehê danzan 2024 li ser vê yanî tum hewil didan ku kanibin yanî ev fitneyê ev tehrîdê yanî çê bikin. Car car jî me didîn yanî bi navê eşîran qaşo yanî digotin. Lê vê carê bi rengekî hanî dîrek êna bi xwe ketine nêve jî û taybet yanî dewleta Tirkiyê jî ê ku vana yanî destek dike di riya ew komên ê tendurew ê ku girêdayî Silêman Şah û ku girêdayî Sultan Murad û Nureddîn Zenkî yanî ew firqê wana ê 62 du, 72 du, 76, 80 yanî bi va kesane ê ku destê xwe dixwîna yanî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê de yanî va kesane hebûn. Hîro disa dixwazin yanî eynen disa va komane yanî komkujiyê yanî derheqê vî gelî de çê bikin. Gefxwarinên ê hane mezin dixwazin di alî psîkolojî de yanî li ser vî gelî yanî tehdîdan dikin û em dibînin di aliyê din de jî ew tedlîlekî îhanê yanî îlamî di alî ragihandinê de jî Tedlîlekî gelekî mezin dikin. Ha demê wextê ku propagandê di vî hawî de dikin, dibêjin ev ciya me girt û ev ciya me bi dest xwe xist û yanî tiştekî hanê rast tune ye lê ew dixwazin çi bikin? Di alî ragihandinê de jî yanî bikin tiştekî ku li ser wê yanî îtîmad bikin, çiqasa kanibin yanî psîkolojiya xelkê ku kanibin moralê xelkê yanî bixînin, çiqasa kanibin xerabiyê di navberî yanî taybet me got yanî gelê ê Kurd li vê derê û û gelê Ereb karibin ev fitneyê xurt bikin. Niha şer li ser vî esasî yanî êrişê wan û tiştê ku yanî hewl didin û tiştê ê ku dixwazin diriya wê re jî yanî ji bo ku bi armanca xwe kin niha bi vî şêwazî yanî terzê vî şerî dimeşînin. Lê li alî din jî em dibînin yanî hêza Sûriya Demokratî, şervanê Sûriya Demokratî rastî yanî gelek destdanên ê hane Qehremanî na taybet ji duh de bi tevî hêzên wan a, bi tangê wan, bi topê wan, bi her yanî kiryarên êhane eskerî ku derheqê yanî yanî xelkê de pêk tînin. Lê hemanî di ber ke bersîva hêza Sûriya Demokratî rastî bersîvekî gelekî destanî û qehremanî li hember ev komên çete, li hember ev hîro kesên ku dixwazin yanî îrada ev gelana yanî têk bibin, ev tecrûba demokratî têk bibin, ji bo wî hawî jî hetanî dawiyê hêza Sûriya Demokratî rastî berxwedaniyekî gelekî leheng li yanî ev cebha eniya şer ê ku me yanî binav kiriye li hemû cebhan rastî berxwedaniyeke gelekî leheng têk kirin. Endamê Desteya Rêveber a PYD'ê Ehmed Xoce bû mêvanê bultena me ji Kobanê em te spas dikin. Spas ji bo we.